Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşahî, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre. Belê, temaşevanên hêja û birêz. Em bi bernameyeke nû de li pêşberê we ne. Berî ku em dest bi programa xwe bikin, ez dixwazim mêvanê xwe yê stûdyoyê bi we bidim naskirin. Belê birayê Milazim, ji kerema xwe tu dikarî xwe bi me bidin naskirin. Kerema Xwedê te re be. Belê. Berî pêş de ez dixwazim silavên şîrin li hemû gudaran bikim, hemû temeşevanan bikim û temamiya cimatê bikim. Em gelek razî ne bona vê programê ku rewş rûmeta ça divê Xwedê tiştên baş em dixwazin eyan kin, aşkere kin. Belê. Navê min Hemîd e got milazim e. Ez 55 salî me, sala 1951ê 61ê dinê ketime, 55 salî me. Eva 30 sale ez bûme Mesî Xwedênas. Heta hingê ez li sînorê Sovyetê de Bûme. Gelek miqabilî Xwedê bûn, gelek ber Xwedê radibûn hingê digotin mesele karê Xwedê kitêba pîroz ne rast e lê Xwedê aşkere kir ber çavê me vekir ku xwexa rast e, kitêba wî ya pîroz rast e. Hingê de ez heta roja îroyîn ça divê xizmetkarê Xwedê me. Belê. Belê. Birayê min lazim niha dema em li peyva Xwedê dinêrin di destpêkê de niha em ê li kitêba pîroz jî binêrin. Di destpêkê de Xwedê her tişt wisa xweşik çê dike, diafirîne û piştê ku diqedîne dîsa lê dinêre bi caran lê dinêre û dibîne ku qenc e. Ez dixwazim niha ji kitêba pîroz bixwînim. Kerem ke. Belê. Wiha dinivîsîne di destpêk beşa yekê de, Divê di destpêkê de Xwedê ezman û erd afirand. Û erd tenha û vala bû, li ser rûyê balûpalê tarî hebû û ruhê Xwedê li ser rûyê avan di tevgerê de bû. Xwedê got, Bila ronahî bibe û ronahî bû. Belê. Belê. Ji kerema xwe tu ji me re hinek vekî û. Serê serî de kurt awa gotî kin hem bûna her karê xwe da dibêje paşê hûr dike. Ku ça çi çawa bû serê serî de hema bi rêzekê rêzekê hate gotin ku Xwedê ezman û erd afirand. Belê. Eva tê hesabê ku ezman, erd û her çi ku nava wan de hene. Belê. Lê paşê êdî şirove dike çi çawa hate kirinê. Belê. Lê vir surrek heye, gava em dîna xwe didinê, ça divê lê rind lê dinêherin. Dinêrin ku li vir bona Xwedê pêşta dibêje. Pêşta Xwedê hemû tişt afirand. Awa gotî afirandarê erd û ezmên yan ezmên û erdê çawa nivîsar bû û her tiştê nav wan de heye Ew xuliqdar, ew afirandar Xwedê ye. Kesî mayî nîne. Belê. Lê paşî wê yekê dibêje ku rayê Xwedê rayê Xwedê. Bona Xwedê dibêje, paşê bona ruhê Xwedê dibêje. Lê paşê dibê gava Xwedê got, got paşê bona gotin yan. Bi te herekî din bêjim bi bona peyva Xwedê got. Demek em lê dinêrin sê kesên Xwedê mîna ça sê ew xuliqdar Xwedê yek e lê bi sê vir isa bêjim kesan yan bi sê navan hate aşkerekirinê Xwedê, ruhê Xwedê û peyva Xwedê. Belê. Belê. Û piştî afirandina erd û ezman bi tevahiya wî ku hat temamkirin, îcar dibê Xwedê got em mirov di sûreta xwe de mîna xwe biafirînin. Û bila ji masiyên di behrê de ne, ji çivîkên li ezman in, ji heywanên hov, ji marîcokan, ji timiya rûyê erdê re bibe serwer. Xwedê mirov di sûreta xwe de afirand. Bi vî awayî wisa çêbû ku mirov di sûreta Xwedê de hat afirandin. Belê. Rast e kin kurt hate gotinê te bona roja pêşîn. Belê. Xand. Lê li wir gava wextê me têrê nekir me belkî te bona wê yekê nexand lê roja dudan, roja sisiyan, çaran, pêncan, şeşan tê gotinê ku şeş rojan da xwedan kar kir. Roja duda sisiyan rojên mayîn de tê gotinê ku Xwedê ça dibê şînayî dar yan awa gotî baxên rezdar yan fêkîdar çêkirin, rawir çêkirin, teyredên ezmên xuliqandin, şûlikên erdê û hemû terewilên nava Avê nava bahrê de Xwedê çêkirin. Lê vir îdî bona her tişta carekê ve tê gotin ku bira mirov padşatiyê ça got hukum bike li ser van hemû xuliqiyan yên ser erdê heta ku teyredên ezmên jî. Lê vir bona mirov tiştek dixwazim bêjim. Gelek wext merivên dora me yan mirovên dora me wisa difikirin ku meriv biçûk e ji bo wê yekê herî başî hate afirandin yan xuliqandin. Lê Gava em lê dinêrin ne wisa ye. Gava yek dixwaze bona zaroka xwe yan bona yekî malek pêşkêş bike, nayne mala xirabe de nivîşkan de nîvî nîvçêkirî de danayne. Her tişt hazir dike, paşê kilîtê didê, mesele derî vedike, her tişt hazir ser malê hazir bisekine. Wisa ji xwedan Vir tê kifşê ku nava karê Xwedê de karê herî seranser mirov bû. Ji bo wê yekê Xwedê her tişt çêkir, mirov danî ser efrînên xwe li ser dinyayê û got hukum bikin. Lê berî hingê got ça divê Xwedan got em bi sûretê xwe hat yan bi teherekî din gotî bi nîgara xwe bi yan bi şiklê xwe bi teherî em mirov bixuliqînin lê çaxa divê ku ew hukum bikin çawa Xwedê padşî erşê ezmên e Erd û ezmên. Usa jî mirov jî padşê li ser dinyayê be. Ev şiklekî Xwedê bû ku ew padşatiyê bike, hukm bike, mezin be. Û usa jî tê gotinê Xweda çav a fikirî usa jî çêkir û gote mirov ku tu padşa yî. Belê, belê. Wekî din mesela em di ayeta 31 de dibînin ku Xwedê her tiştê ku afirand dibe dît Û away zehf qenc bû. Yanî çavê Xwedê de gelek qenc bû. Gelek xweş dît. Û ez bawer im ku wexta meriv tê afirandin jî wiha li xweşa Xwedê diçe. Yanî çawa wekî ku niha jin û mêr dema dizewicin ne wisa eva ji hezkirinê digihîjîne hev û ji hezkirinê Ev zarok, zarokê wan çê dibe, eva weke fêkiyê hezkirinê ye. Gelo Xwedê. ji bo çi meriv afirand? Yanî Adem dawiyê em beşa pêş de em ê bibînin ku bi tevî Adem Xwedê jêr alîkarekî jî diafirîne, Hawa diafirîne. Li gorî te sedema vê çi ye? Yan Xwedê ji bo çi meriv afirand? Gelo meriv ji Xwedê re koletî bike, jê re bibe xulam, bi şev û bi roj li ber wî xwar bibe, jê re biperize an wekî min got yanî ji bo ku ji me hez dikir, ji ber ku em dibînin erd û ezman her tişt kêfa wî xweşa wî diçe. Lê dinêre xweşa wî diçe. Belê. Sedema vê çi ye? Gava her roj Xwedê karê xwe ser hev da danî, her roj. Dîsa nivîsar e ku dibêje kitêba pîroz de dibê Xwedê gava karê xwe nihêriya wê rojê baş bû. Roja dudan divê baş bû, sisiyan, çaran, pêncan, roja şeşan baş bû, roja heftan divê Xweda hêsa bû ji karê xwe. Pey roja heftan re divê Xweda çi çêkiribû, çi xuliqandibû gelek baş bû. Ne ku tenê karê van şeş roja lê karê roja heftan jî. Roja heftan jî karek hate kirinê. Hêsa bû. Ça bêje rehetî çêkir Xwedê. Ji bo wekî divê gelek baş bû. Eva dide kifşê ku naskirina Xwedê pêş de tîne. Em dikan nas bikin bi van gotina ku Xweda baş e. Dilê Xweda qenc e, baş e. Bi destê wî tenê tiştên baş tê çêkirin. Rast e em ê paşê belkî bona vê yekê bêjin bona xirabiya îro ku li ser dinyayê heye ev roj. Lê gava xwedan her tişt xuliqandin, çêkirin ev xirabî nîbûn. Tune bûn bi deherê din gotî. Lê bona çi ev xirabî çêbû paşê em ê li ser vê yekê bipeyvin belkî. Lê Çi Xwedê dike her tişt baş e. Lê çi dimîne meremê Xwedê bona çi ewî meriv xuliqand ne ku tenê meriv erd, ezman, dinya, bar, ade yan jî divê îdare Xwedan erd, ezman çêkir. Paşê divê av bû, hemû av bû. Xwedê nava ava da vala kir. Nava vê valayê Nava her du ava de navê navê wê derê vê sînorê danî îdare yan bi curekî din gotî mesele ça hate gotinê bi tercima din. Mesele ade yan erd Curekî din. Lê vira vala Xwedê çêkir erd û av çêkir nava avan de divê navê vê îdarê danî ezman. Nava ezman de tav, hîv, sterk çêkirin. Lê ista tê ku jora sterka jî av heye. Ser dinyayê av heye. Lê pirs pêş da tê çawa te got bona çi çêkir? Min dixwest ev yek bigota ku gava yekî dewlemend yan yekî padişa tiştekî dixwaze çêke, ew bona xwe çêdike. Belê. Xwedan hestî meriv be, hestî erd be. Hemû tişt bona xwe çêkir. Bona meriv jî xût kitêba Îşaya Pêxember serê 43 rêza heftan de dibê Xwedê bona mirov dibêje min mirov bona rûmeta xwe, bona rewşa xwe çêkir. Ku xwe xwe pê wan şa be. Belê. Bona hezkirinê. Dîsa hezkirin çi ye? Hezkirin nava tiştên qenc de serê her tiştî ye. Belê. Seran ser e, ser her tiştî re. Soz mesele başî, em bêjin qencî, rehm. Erê. Îsaf yan tiştekî din e bijî wekî meriv dilê wî pê dişewte. Ev hemû ji hezkirinê pêş de tên. Heger yek Xwedê me hez neke dilê wî ser me naşewte. Heger Xwedê hez nekira ram wê nekira û tiştê her tiştê qenc ji bo xatirê hezkirinê pêş da tê. Çimkî Xwedê xwexa hezkirin bû berî pêş da ji bo nexwedan tê gotinê Xwedê hezkirin e me gotine Xwedê got em Tê kifşê ne yek. Belê. Em bi şiklê xwe yan bi sûretê xwe yan bi nîgara xwe cure cure zimanê me dewlemend e, xeber hene hev diguhêzin. Ji bo wê yekê ez cure cure xeberan yan peyvan dibêjim. Bi nîgara xwe çêkir lê nabêje ez bi nîgara xwe nabêje ez divê em. Em nabêje bi nîgara Em bêjin ez û te, nabêje ez û te yan em tê kifşê ji duda zêdetir in. Em bi nîgara xwe tev kê dipeyve ew yek be dudu yan sisê nîgara wan yek e. Nabêje bi nîgarên xwe. Divê bi nîgara xwe em çêkin. Wisa jî kir meriv çêkir demek Xwedan bona hezkirina xwe, bona rewş rûmeta xwe çêkir ne ku bona cezayê yan zehmetê çêkir. Belê. Û her wekî din jî dema em dîsa li afirandinê dinêrin destpêkê de em dibêrin peyva Xwedê dipeyive û ew ruh dide, çê dike, diafirîne, erd û ezman ji hev vediqetîne. Ne wisa? Û ev eva jî tiştek balkêş e. Niha di Încîl Peymana Nû de em dibînin di beşa Yuhenna de beşa yek divê di destpêkê de peyv hebû, peyv bi Xwedê re bû. Peyv xwe xwe Xwedê bû. Niha em tînin ser mesela Îsa Mesîh ku em dibêjin ew peyva Xwedê ye, ew kelama Xwedê ye, ne ku em Kitêba Pîroz xwe xwe dibêje ku ew peyv e. Di navbera her du peyv de li gorî te têkiliyekî heye? Belê. Belê. Sed selef gava beşa yekê ya Yuhanna de dibêje destpêkê de yan serê serî de. Erê, belê. Ew zimanê kitêba pîroz e, ziman. Esa tê gotinê. Dike bîra me yan destpêkê de serê serî de ku Xweda nû her tişt dixuliqand, çê dikir. Erê. Ji bo wê yekê di destpêkê de peyv hebû. Peyv li cem yan li bal Xwedê bû. Peyv bi xwe Xwedê bû. Ez dixwazim tiştek şirove kim, peyv çi ye? Belê. Peyv ji ku dertê? Ji nav dilê meriva dertê. Ne yan ji nav dilê Xwedê. Belê. Heger ez dixwazim te re tiştek bêjim, fikra min da, dilê min da çi heye, meremê min, mirazê min yan sa dibêjin. Ez bi peyvê xwe aşkere dikim. Dibêjim hal hewal birayê min yan hevalê min dilê min de tiştekî ha heye ez dixwazim tiştekî ha bikim yan min kiriye yan dixwazim sirrekî vekim. Du cure peyv hene. Peyv ku ku tê gotin ew sewt e, deng e. Deng ku ji me dertê ya duda peyv ev e. Ku tiştekî dibêje, eyan dike, aşkere dike. Xwedê çima Îsa? Îsa ne peyva dengê, deng e. Îsa peyvekî Xwedêyî kes e. Ça heyînekî zêndî. Ku Xwedan xwest nêt meremê dilê xwe mirovan re yan erd ezmên ve eyan aşkere ke, bêje, Wî bi Îsa aşkere kir. Belê. Xwedê heta hatina Îsa jî bi zarê pêxemberan, bi zarê merivên rast gelek tişt gotibû. Lê meremê Xwedê herî sereke û her tişt Îsa bi Îsa aşkere bû. Û çimkî ku bi Îsa aşkere bû, bona wê yekê Îsa tê hesabê peyva Xwedê ku meremê Xwedê aşkere kir û bi wî her tişt çêbû. Çawa divê serê sêrî de Yuhanna Yuhanna de Kitêba Pîroz de nivîsare ku ne tenê ew cem bal Xwedê bû yan Pêş de hebû, xaxa Xwedê bû. Lê divê. Her çi ku heye bi wî çêbûn, bê wî tu tişt çênebû. Demek ev aşkere dike ew peyv ku destpêkê de dibê peyv Yuhanna aşkere dike ku hema em Îsa Mesîh bû. Rast e bi qalbê mirovan nîbû lê bi ruhê Xwedêtiyê hebû. Ji xwe di beşê pêş de em ê em ê bi hev re bibînin ku ev peyv çawa bû însan, çawa hat ser rûyê dinyayê, sedema vê çi bû. Niha mesela Mirov dipirsin, mesela eva miraq dikin dibêjin Xwedê çawa di sûreta însan de were dinyayê? Hinek dibêjin heşa Xwedê çawa Îsa dibe kurê Xwedê? An dibê çawa dibê Îsa çawa Xwedê ye? Lê em ser vê nabêjin. Em nabêjin heşa ku Xwedê bi Meryem re raza ya tiştekî têkilî tiştekî wisa çêbû. Em zanin tiştek wiha nîne. Lê çawa ku meriv li tav dinêre, germahiya tavê heye, ne wisa? Ronahiya wî heye û heyîna tav xwe xwe heye. Wê carê em nikarin ronahiya tav ji tavê cuda bikin. Rast e. Ne wisa? Lê carna miletê me, gelek milet çikawa dibêjî Îsa nûra Xwedê, kurê Xwedê bû, lawê Xwedê bû. Dibêjin simla, simla yan haşa. Erê, belê. Çawa dikare bibe çima Xwedê pîreka wî hebû. Lê na. Kitêba pîroz dibêje du binyatên Îsa Nûranî hebû. Binyata Xwedêtiyê, binyata merivayê. Aliyê ruhê xwe de Îsa nûra Xwedê, kurê lawê Xwedê bû û pîreka Xwedê nîbû. Xwedê ji xwe qetand, şand. Çimkî ji nava Xwedê derket, bona wê yekê hesab dibe lawê Xwedê. Lê diya Îsa tune bûye aliyê ruhanî de, tenê bav. Aliyê dinyayê de jî qalb mirovatiyê de jî tenê diya Îsa hebûye, bav nîbûye, bi kerema Xwedê, bi zoraya Xwedê ew ji qîza bikirdinê ket. Ji bo wê yekê du binyatê wê ye. Ew hin kurê lawê mirov bû, him lawê Xwedê bû. Aliyê laşê xwe de, qalbê xwe de kurê mirov bû, aliyê ruhê xwe de lawê Xwedê bû. Belê. Ji xwe wekî min got em ê di di beşên pêş de em ê em ê van tişta em ê bi gelê xwe bidin zanîn, eşkere kin em ê ew bikin. Vekirî em ê tiştê qasî ku ew fehm bikin em ê li gorî wî gotûbêj bikin, şîrove bikin ser vê. Ez gelekî spas dikim ji bo beşdarbûna te û beşên pêş de em ê dîsa em ê bi hev re bin. Belê, temaşevanên hêja û birêz, me bi hev re destpêka dinyayê me dît. Me dît Xwedê dinya çawa afirand û peyva Xwedê çawa dinya çêkir û çawa bû mirov di sûreta Xwedê de çawa hat çêkirin û me di Peymana Nû de jî me hinek behsa Îsa Mesîh kir. Em ê di beşên pêş de em ê van dijî em ê bi hev re em ê bibînin derheqê jiyana Îsa Mesîh de û derheqê jiyana pêxemberan de. Duaya min ev e ku Xwedayê dilsoz bereket bide ser mala we, ser ruhê we, ser jiyana we. Bereketa wî ser wî be û hezkirina wî li ser we be û Xudan rastiya xwe nîşanê we bide. Eger tiştê ku hûn miraq dikin henin, ji kerema xwe hûn dikarin li vê telefonê bigerin. Telefona me 00 535 380 82 79. Dubare dikim, telefona me 00 535 380 82 79. Bimînin bi xweşî. Aştiya Xwedê li ser we be. Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşah î, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre.